Mesut Kaya nivîsî ji min nayê. Ji min nayê behsa siyasetê bikim. Ji min nayê behsa qenciyê bikim, ne jî xerabiyê. Ji min nayê pesnê hinan bidim, ne jî reş bikim hinan. Ji min nayê behsa hunerê bikim. Ji min nayê bilind bifirim, ne jî nizm bikevim. Ji min nayê gotinên qerase, ne jî tenazên piçûk. Ji min nayê çûyîn, ne jî mayîn. Ji min nayê rabûn, ne jî ketin. Ji min nayê mêtin, ne jî dotin. Çi dimêtin, kê didotin. Ji min nayê pêşveçûn, ne jî zîrekbûn. Ji min nayê behsa dinyê bikim. Ji min tê têkçûn, hem jî dayîm. Ji min tê huşbûn, hem jî wekî kevir. Ji min tê sotin, hem jî bêgotin. Kê didotin, çi digotin. Ji min tê pûçbûn, hem jî vikî vala. Gûzên bêqin, tuyên bêav. Girera bêxwê, çûkên bêbask. Darên bêreh, zindiyên bêcan. Canên bêlaş, guhên bêguhar. Karikên bêbizmik, arûşkên bêdiran. Guliyên bêmişmiş, tayên bêderzî. Qirikên bêdeng, dengên bêserî. Xaniyên bêderî, rêyên bêrêwî. Siyên bêdar, bêvilên bêar. Giharên bêdeşt, deştên bêdar. Ezmanên tarî, tawa bêtîn. Zeytûnên bêdendik, dûxanên bêar. Mirîşkên bêhêk, pisîkên bêmal. Zanayên bêhiş, heşên zana. Miradên tune, bobelatên neqewmî. Vegerên bêçûyîn, çûyînên bêveger. Qirikên ziwa, pêsîrên bêşîr. Zarokên mezin û mezinên zarok. Peyvên badilhewa û wiha. Her wiha tê ji min, nayê ji min. Ev e hewalê min. Vê çendê bala xwe didim ya Rebî, ez jî daxil em çiqa jî dikarin behsa hin tiştan bikin. Çendekî min got ez ê vê carê baş bala xwe bidimê hela bê em çi dibêjin. Min çi dît hûn zanin? Ne tu tişt. Lewma bala min kişiya aliyek din. Ne tu tişt. Çimkî tiştên em bêsekin, behs dikin ne meseleyên me ne. Daîm rojevekî ava dikin. Meselekî dixemilînin. Şeh dikin. Dijidînin. û datînin meydanê. Ewil yên bi kelecan diajon ser. Qaşo ew bi aqilên me ne. Paş re em ji wan bi hêrstir teriyê zeft dikin. Dîlan digere. Dîlana dînan. Pardon cinan. Xweziya me bi aqilê dînan. Her tiştê me amade ye. Yên xeyrê meselê biştexilin. Derbûyek oforoz dibin û xeyrê îradek kirasî dînbûnê li bejna wan difesile. Êdî ev dibe normala me. Paş re em qatekî ava dikin û li gor qenheta xwe anormaliya li wir bicî dikin. Ev dibe qata ewlehiyê. Ji bo me konfor ji vir û wê de dest pê dike. Konforeke nû. Rihetiya can dike em sermest bibin. Dunyayeke din nayê hişê me. Bi destûra me îmkanên me tên çarçovekirin û ev li gor me dibe tişta herî normal. Tam min digot em ê carek din bala xwe bidinê, min dît ji min nayê. Lewra hûş dibin. Bala min dikeve trafîkê. Serê min li jêr û tav li ezman dikele. Li dû qemyonekê. Emektîr babama dinivîse. Berê min diguhere. Zarokek bi şûşeyek kola avê dipêjiqîne ser camê. Abê temîzliyek dibêje. Paqişke abê dibêjim. Min jî paqişke. Nake xerabtir dike.